Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz bîner hêja Salih Demîcer bi xêrhatina we dikim û li gel du mîvanan em mijara hewlên kêmkirina bandora vîrusa koronayê li seranserî dinyayê gotûbêj dikin. Hewldanên rêgirtin ya li vîrusa koronayê berdewam in lê di heman wextê de hewldanên vekirina aboriyên dinyayê, vekirina wan bendên ku li ser xelkê hatine sepandin li mal gelek berdewam in li seraserî welatên dinyayê û di vê derbarê de jî 13 welatan di nav wan de jî Brîtanya, Kanada, Fransa, Almanya, Tirkiye û hin welatên din bangek yan jî daxuyaniyek belav kirin ku tê de dibêjin em banga hevrêziyê dikin di nava welatên cîhanê tev de da ku hinek rê bibînin ji bo kêmkirina bandora vîrusa koronayê ku em dizanin bû demeke dirêj e ziyaneke mezin gihandiye hemî aliyên jiyanê û li ser gelek kartan ziyaneke mezin sepandiye. Ji bo agahî bêhtir di vê derbarê de û îmkanên ku ev welat dikarin çi bikin, niha du mîvanên me bi me re ne. Doktor Bextiyar Hisên ku pizîşkê giştî ye li bajarê Kobanê li Sûriyê dimîne û parêzer Emran Mensûr ku li Fransa dimîne. Ez bi xêrhatina we herdu birêzan jî dikim. Kekê Emran di destpêkê de ez pirsa xwe yekê ji cem te de dest pê bikim. Yanî em dizanin Fransa yek ji wan welatan e ku hewl dide yanî wan em bêjin bandora tund a vîrusa koronayê piçekî kêm bike û ez bawer im doh jî Serokwezîr Edward Philippe behsa wê yekê kir ku ew ê yanî hewl bidin ku hindek tişt di vê derbarê de bikin. Tu dibêjî Ewropa bi giştî û Fransa jî bi taybetî dikare çi di vê derbarê de bike? Belê serçavan bi xêra hûn û mêvanê xwe û temaşevanê hûn ê hêja. Weke hûn zanin ev rîska ku çêbûyî li ser enternasyonalî ye, li ser xelkê gişî ye şer çêbûyî bi vî vîrusê re û weke hûn dibînin jî yanî şerekî pir mezin e û xelk giş dimirin û xelk jî bi rastî yanî ketine xaniya de û ev ku yanî hepsa ku çêbûyî ji xelkê re a em dikarin bên hepsa ku benevol yanî tebîî çêbûye ji xelkê re. Fransa weke xwe dibîne ku dewletekî serekeyî li Ewropa dixwaze û êşek teban pir mezin li Fransa ketiye pêşî li Îtalya û Îspanya dûra ke Fransayê a di nav Ewropa dilkêşiyayî. Fransa xwe dibîne weke dewletekî sereke ku divê vî şerî bike û serokê me wexta xîtaba xwe nî pêşî got li vir serokê Fransa şeş derba jî got ku em şer dikin em di şerekî enternasyonalî de ne yanî. Ve wexta ku bixwaze Fransa bi rastî ku bisekine divê wek em dibînin ha Fransî dixwazin vî şerê henikê bi bi vê vîrusê re heta ji wan bê kontrol bikin. Lê em dibînin yanî Fransa nekar tenê wilo bike. Fransa berê xwe di Amerîka, berê xwe di Kanada, berê xwe di Umma Muttehîda, berê xwe di Îttîhad Ewropî yanî dibîne ev dewlet gişt divê pevr kar bikin û bibînin wek bêjin nerînkê çilo ji vî tengayê derkevin. Tiştekî ne baş li pêşî cem me çêbû, heft kîlo bikaribin hefta pêşî bû. Ewropî her yek ji sedmê teban wilo tiştek serê wan hat, her yek li halê xwe kar kir. Yanî Îtalya li halê xwe kar kir, Îtalî rabûn û razan bi seda xelk dimirin û xelk di hundirê xwe de ne. Îspanî jî wilo, Frensî jî wilo. Mesela maskata tune ne li cem me. Maskat yanî ev kemame ev ê deva tune bûn li cem me. Hûn zara zan Beyrûs tune yanî derman jê tune. Fe pêşiya isbu'a ewilî dikare bêje her dewletek li halê xwe kar kir. Dûra kê îca li hev hatin û ca wek bêje sedmê derketin û ca tensîq çêbû di nav gişa de. Piştî wê nih nas kirin gi şerekî mezin e pir mezin yanî. Ê me cem me Beyrûs giya cem me di 23 meha yekê digiya cem me. Wê çaxê jî yanî 14 roja Fransa gelkî axirî bû ji vî çikê. Fransa wê hol bide. Fransa di tişt kirin gelekî. Dixwest pêşî gi vî şerî bisekinê di riya weke yanî teawunekê pir mezin çêbe internasyonalî û a di dua jî Fransa berê xwe da dewletê feqîr wekî Efrîqî. Û hol kir jî divê em deyna ser wan bisekinîn û divê di iqtisadê de îro nefikirin kesek. Yanî pêşî dewletên ê wek Amerîka û dewletên din jî di ekonomî gelkî fikirîn weke miletê xwe jî difikirîn teban. Lê Frensî û dîtin wexta mirin cem wan pir ew Îtalî got divê em pêşî em miletê xwe biparêzin dûra kêm di ekonomîkê bifikirin. Ana gava davên weke do Serok Edward got yanî em dixwazin îca em dest pê bikin em ja vegerin ekonomîkê vegerin jiyana xwe nî ê hêdî hêdî bawera min di belkî heta salkê jî bimîne heta jiyan hînkî vegere weke berê yanî. Belê, belê. Baş e ez ê vegerim cem te her hala me hin berferehî behsa vê yekê bikin. Doktor Bextiyar ji aliyê tenduristî ve ji aliyê em bê saxlemiya xelkê dinyayê tev da evên ku li malên xwe mane bû demeke dirêj e wek kekê Emran jî got yanî eger hinek welat wiha hewl bidin ku tiştekî wiha bikin yanî hinek matarat, hinek firokxane vekin, hinek rêyên bazirganiyê vekin, wê ji aliyê tenduristî ve wê çiqas bandora xwe hebe li ser jiyana xelkê? Belê, spas ji bo te û ji bo bernama we û her wiha silav û rêz ji bo mîvan û şopîner û guhdarên radyo we re. Wekû tîbîniya pêşî ez ê bêjim her wek ku dîroka mirovatiyê jî dewlemend e bi va epîdemiyên bi vî rengî weke korona a ku di va çar heyvên dawiyê de derketî gelekî dewlemend e bi tiştên wiha lê û dûrî hemû sînorên hêzê û hêzên aborî û hêzên em ên leşkerî û dewletên dewlemend û teknolojî û pêşketinê dimîne tiştekî destûrek û qanûnek ku her kesî dike qalibekî ew jî xwezayî ye ango tebîa. Yanî li pêş xwezayî em kî wekî hev in. Bêguman derketina korona bi vî bi vî rengê hanî ku ji Wuhanê de û ji Çînê de dest pê kir û heta nav nava Ewropa û Amerîka çû û werqas ziyanên gihîştinê ke gihîştine milet û encamên mirinê ev ziyan gelekî mezin in û cihê xemgîniyê û mixabiniyê ne. Lê mesela karantîn û hecra sihî ya ku dewam dike ji ji pir dewletan ji sê heyvan û vir de de ji deh heyvan û vir de de ez bêguman va tesîrek û bandorekî xwe yê gelekî nîgatîv heye li ser bazirganiyê û li ser dayîn û standinê. Vêga li ser warê tunduristî Yanî em jî wekû dew yanî wekû mirovekî Rojhilata Navîn û dewletên asta sêyemîn ku wek bên Duel Alem Selis nav li me dikin. Yanî em jî bi hewceyê ne ku ku ev firokxaneyê ku hanî ziman, ev têkiliyên ku hanî ziman ku ku di pratîkê kevin ku bi kar werin yanî. Her wiha ji bo ku yanî em jî wek dibên îstîfadeyê bibînin û Yanî va bûyera ku çêbûyî, va korona ku çêbûyî, va xemgînî û em bên ziyana ku gihîştî me û gihîştî dinyayê bi tevayî ku bi bi awakî hêsan û qolay di ser me re derbas bê. Bêguman vekirina sînoran wê pozîtîf bê, pozîtîf bandor bike. Her hal li ser me bi taybetî em bên li Rojhilata Navîn û Baş e doktor, ez dixwazim vir de tiştekî yanî yanî niha Ji aliyê tenduristî ve dîsa ji hûn wekû pizîşk, wekû şarezayên warê tenduristî hûn dibînin ku tevî hinek serkirdeyên cîhanê behsa wê yekê dikirin ku êdî ew xeteriya mezin yanî derbas bûye. Hûn dibînin ku êdî dem hatiye tiştekî wiha be, tu dibêjî vekirina sînoran pozîtîv e lê belavbûna vîrusê tiştekî wê xerab bê li ser jiyana xelkê. Yanî ji aliyê tenduristî ve Êdî dem hatiye ku xelk hêdî hêdî tiştan em bijin wa bendan sivik bikin. Mamoste weko ku va vîrusa Covîda 19 ku ji rêya yekê de heta derketî heta vê gavê ti şêweyên wê û şeklên wê yên durist tune ne yanî heta tiştên ku heyî ê ku nasnama wî didin Ne tiştekî em bên durist e yanî. Em nizanin ku wê havîn pozîtîv li vê meselê bandor bike li kuştina vîrûs û lê nîgatîv yanî. Ez nikarim bersîva te bidim yanî heta kîjan astê. Hijmarên gelekî mezin li Îtalya û li Spanya hebûn ji kesên mirî ji va em bên planeta kal yanî ji qarel em bên ecûz. Vekirina va sînoran bi awayê xwe yê bazirganî û bi dayîn û standina tunduristiyê helbet. Baş e. Lê eceb dinya gihîştê wê astê ku vekin bi Xwedê ev heta vê gavê wekû pirsekî mezin dimîne. Çimkî heta vê gawê vê gavê jî vaksîn û luqahên taybet bi Covîda 19 hîn nehatî dîtine. Wekû wekû bijîşkekî ku dişopînim ji yanî ku vê babeta herî populyar e ana mesela Covîd û a Korona em dişopînin. Lê heta vê gavê hîn ti şêwe û ti rê û rêbazên dirist hîn li dinyayê mixabin hîn natine bi kar anîn. Vekirina sînoran ez texmîn nakim ku hêdî wa dem gihîştê we wê ku wê astê ku sînor ve. Belê. Baş e kekê Emran, tu nabînî ku ev welatana ecele dikine hinekî, yanî hîn hîn vaksîn nehatiye dîtin, hîn yanî bîjin çareseriyeke dirust ji vê vîrusê re nehatiye dîtin. Tu nabînî ku ev welatana hinekî ecele dikine lê lê pêwîstî bi wê yekê heye ku divê tiştekî wiha bibe eger na rengek ziyaneke mezin bigihê bigihê van welatan. Zanê du şer di vir dibin ha. Şerekî dibên ji bo parastina milet û şerekî dibî ji bo ekonomîkê jî. Di bajar nekevin. Em zanin gelek bajaran neketine serê 100% jî ketine û di bin deyna dimane di vê fetra va teng de belkî dima hate. Lê bera em xweş nas dikin ji wek îro we dît jî mamosta gilcem we petrol daket 10 dolara. Bermîla petrolê daket 10 dolara a xamê Emerîkî. Helbet ev tiştê enkê giş yanî wek bêje suretkê di bê çi milet giyayê çi merheleyê ji aliyê tengayê de û ji aliyê bi rastî ekonomîkê jî de. Yani hikûmet ana min bala xwe bidênê her bajarek li xwe dinerê weke tebîetek yani ana bajarê me li Ewropa ê Skandinavî yani Fînlanda û Swêd û Danimark û û Norwêc tecriba didanîne ber xwe wana wana bajarê xwe vekirin Swêd ew ya ji binî di negirt yani tedî sê senaryo hebûn ji me re senaryo hebû digot bera giş pêkevin ê bimîn bimîn û ê rabi rabi yani em ê bi wan biparêzin senaryo hebû digot me me bihêlin nêvî bi nêvî yani hinek em ê bihêlin hinek kar bikin û me himayetekê bidin wan parastinekê û a di hebû digot na em ê gişî bigirin wek ana Fransa kir û Îtalya wana girt û em ê durakê pera bidin xelkê li malê xwe û em ê biner bê kayên bigin çê ew bi rastî ji pêla tirsin yani pêlin hene dibê pêlin dibên ana pêla pêşî hat û derbas bû li cem me, ê me li Fransa em dibêjin îro sê çar û belkî em di pêla pêşî derbas bûne, em dibêjin îca ana ew dirsin ji pêla didwa. Kesek garantî nekare bide miletekî dibê derkeve ji vî alî û û ji vê pêlê û yanî wê derkeve û xelas wê azadiya xwe bîne. Ev jî vedigere ji bo çi? Vedigere sebebekî gelkî bi rastî sehl im bêjin jî ji ber ku hîn nizan bê vîrûs çilo wê kontrol bikin. Heta vê deqa ana em tê de îro wek ana li cem me li Fransa bo wela vîrûs me dîtî nav avê de. Îca wexta ku têkeve nav avê de ev çîrokek din e ana vîrûs têkeve nav avê de ma tu bikarin avê vexwin wele na. Îro ketû bi nav ava dara de a bê dara din yanî hîn neketî nav xwarin. Çîrokin wilo çêdibin bi rastî û hey dora presê jî tê heye xelkê bitirsîn û xelkê bihêl û xelkê bide bide fişniyalîkî didî yanî ana em zanî kontrol em milet em giş kontrol di mala xwe bûn biriya presê de û tiştê çêbû ji ji fermandarê derketin ji qibelê hikûmetê me jî yanî. Wexta ku em wilo bêjin em nizan bi rastî yanî ev karkî ê tibî ye Misyolog derket li cem me êg Nobel zendî 2080 de got ev vîrûs mexberî ye. Ez serê sedî garantî didim ev vîrûs ne tebîî yanî hatiye û bi rastî jî Elysee derket nefî kir. Yanî qesra me Elysee ji ber got çi? Yanî dîsa zê bêjim em şerekî ditirsin ev şer têkeve nav em neqeba Amerîka û Sînê de û em bigên îca karekî karek leşkerî dûrakê çêbî bimedin ji ber got Sînê gelek çi veşartin em pê zanin. Wan baweriya me gişa pê heye sî ne rast milyar û nîvek 3000 bimire kesek bawer nake bi rast. Bes dixwazim vê xala te zelal bikim yanî mexberiye bi mebesta ku kesekî bi mebest kiriye yan jî mexberiye ji ber ku belkî renge hewldanek hebû ji bo dîtina vîrusa ew vaksînekê ji bo nexweşiyeke din tiştekî din yanî çawa dibêjî mexberiye wiha dikarî vê şîrove Ez ê ji a alimê Fransî bêjim ji we re a wî gotî yanî ser televîzyonê û Fransî ye. Ew dibê ev ev vîrusê hankê mexberî serê 100% û ev alimê hankê wî îdiz derxistibû yani wî nexweşiya îdiz derxist û vîrusê îdiz wî iktişaf kiriye. Ew dibêjin vê mexbera ava gi çê kiriye wek kiraskî li vîrusê îdiz kiriye û dixwest bigê weke vaksanekî yanî luqahekî ji bo xatirê gi vê nexweşi gi vê nexweşiya îdiz bisekinîne lê xuyayê ji ihmalekê ji tiştekî derketî derve bê hemdî wana û vîrus xetîr in yanî derketî dervî mexberê û neşirî li sûka a Wuhan û ji wir derketiye û hatiye yanî mileta hat wir dibêje hûn tiştê çêbûne. Ew nekar garantî bide û kesek ji me jî nekar garantî bide bi rastî. Ber ku wexta ku em garantîkê bidin ev mexber derketiye em dikevin warekî polîtîk de warekî şerekî ca enternasyonalî çêbibe bi çima ev şer çêbûye û çima xelkê. Bi rastî yanî em giyan vê qonaxa ana em tê de ge em giş em zanin bi hezara milet mirine bi bûyî du milyon nîv ana xelk pê ketine. Yanî ev karên giş tiştekî di vir de bes min bêjim ana ge tiştê xwendina ge çê dibe bi rastî em difikirin ma ba'de korona yani tiştê piştî koronayê çi be. Yani ana ge di korona de ne wek ev jiyana ge em tê de ana Em berê zanin jî weke hûn giş bi temaşevanî zanin gelek mefahîm û qiyem hatin guhertin û gelek nerînê me hatin guhertin. Fransa ji roja ewilî de pirêz kir li Umma Mutehîdê jî û li Munezemê jî ku hol bidin xelkê ê ku şer dikin bi leşkerî divê li dinyayê gişî bisekin yanî şerê Yemen feredin li aliyê me ême Kurdistana Sûrî Kurdistana Iraqê Tirkî wana bisekinin şerê xwe Rûsya bisekine ji van şer re Efrîqya gelek herbin tê de ne digo bisekinin giş heta yanî wek vê karê terorîstî jî dixwazin giş bisekine ana dibêjin ber ku ev rîska giçê bûye xetera giçê bûye li ser me gişa yanî kesekî jê naflite ji ber lo giş bûne nerînekê nerin ana dibê çilo bigên helek ji vî vêrûsî re ji bo em karibin dûra kê em karibin em nas bikin bê karin em ê zû jê derkevin ya em ê tê dimînin lê di baweriya min de em berî salekê jî ji ana de yani gor ez dibînim em dixwînin û em çi dibînin miletek tê de ne Heger em derkevin jî weke gavekê em bavên em herin û bên diriya maskata li devê me de bin û kaxetê me destê me de ji bo herin karê xwe bên em dibînin ême unîversîtê li Fransa hatin girtin yanî came hatin girtin heta meha niha û piştî wê jî ve em giş bezanin yanî ev şerê vê Rûsya wê dû dirêj be weke do serokê wizara ji me got ku heger vaksanek derkeve yani liqahek derkeve wê piştî 2021 be yani em li pêşiya xwe nerin 6 meh 7 mehê din jî ev ya kêmanî ye eger ne piştî wê bijî ji ber ku ev weke hûn zanin yani bi nexweşiyayê na tibî xelkê difetisîne û tehdê gelekî dikijî û li cemel Fransa tişkî dibêjim ji were li ne bes xelkê xitiyar pê hatine yani jiyana xwe dane Zaroka li cem me pê dayî, xort va ame di bin mualecê de ne, gelek tehde li xelkê hatiye ji heme emara. Ji ber lo bi rastî gelekî tirsin ki ev nexweşî berdewam bike û em nekarin heta Reîsê Wezarayê nekarin polîtîkê jî bide. Keke Emran ez biçim cem Diktor Bextiyar careke din. Diktor Bextiyar yanî di vê derbarê de eger dema ke dirêj pêwîst e ji bo ku em bijin rûberûbûna vê Ev çi rastiyê li pêş herêmên wekû Bakurrojhilatê Sûriyê wan welatên em bibêjin ku tê de ew îmkanên mezin nînin. Yanî hûn hat tu li bajarê Kobaniyê ew îmkanên berfireh her hal we nînin ku hûn karibin bo demeke dirêj xwe ji vê vîrusê re amade bikin. Yanî dirêjbûna dema şerê vê vîrusê çi rastiya te'l li pêş we datîne ser erdê? Pirsek girîng e. Ji ji pêşiya ji dawiya sala 2019 de heta vê gavê wek hûn ji dişopînên statîstîk û îhsa û berpirsiyarên me yê tunduristî hîn nehanîne ziman, hîn tu hale natine îhsakirin û natine teşxîskirin di welatê de. Heta vê gavê ti bandorekî wiqasa em bên her wek ku em li li Başûr Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê em ne wiqasa dewlemendên jî bi şêweyê xwe yê bazirganî û ê tunduristî jî lê heta vê gavê ti ti tesîr û bandorekî gelekî ziyaneke mezin negiyandine. Bêguman ku ev karantîna han dirêj bike, ev hecr sihî han dirêj bike, ew rê û sînorên ku li dor me ê îqlîmî heta sînorê Helebê hatiye girtine, sînorê Başûrê Kurdistanê ê Sêmalka hatiye girtine. Ez dêm ku her ku ev karantîna han û ew hecra ku ku dewam bike, bêguman wê tesîrekî xwe yî nîgatîv li ser me wekû em bên miletê Rojhilat Bakur Rojhilatê Sûriyê wê bandor bike. Lê tiştekî din dibe ez bêjim yanî heta vê gavê jî ez naxwazim li tişkî dibe yanî wek şematê ango ereb dibên yanî cirkî ku ev ji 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 pirsgirêka veyrusa korona dest pê kirî li nav dinyayê û mîdya û ragihandina navdewletî gişkî ketine matmayî mane li ser mesela vaksîn û profîlaktîk û karantîn û û çi termenên din ê di vê de girêdayî vên populere vê talê em em ho bûnê û fêr bûn. Lê ew her wek ku em neh sal in di şer û di şerekî mezin de ne li Sûriyeyê. Her wek ku zextên li ser me bî, em li rastî şerê terorê hatine, li rastî DAIŞ hatine, em li rastî gef û ewên hêzên li dor me weke Tirkiye û dewletên din bi Xwedê enê ez dikarim bêjim weke karantîna sîr. karantîna korona a vîrusa korona heta vê gavê ji me re baştirî ku em dibin rehma zext û û geft û ew gorintiyên ku bi mafê me têne xwarin ji hêzên navneteweyî. Li ser gotinek têbîniya hebû li yanî mamoste Emran ji ji Parîsê ji Fransa ew şerê biyolojî ango şerê mexberî weko ew katibê Fransî gotî. Bêguman heta vê vê gavê jî ti nasname tune ne yanî ti tiştekî standart tune ku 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 ji me re bêje ku ku va ne şerê biyolojî ku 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 bi nav tê gotin yanî. Her wek ku dîrok jî pêşiya gotina xwe de me anî ziman. Dîrokên dîrokê hêzên navdewletî, dîrokê dewletan gelekî dewlemend in ka ji taûn da, ka ji jederî, îspanka, kolera, malarya yanî ev sebem û ev webaên bi vî rengî, epîdemiyên bi vî rengî bûne sebem derketine dewleteke derketina dewleteke weke Amerîka, çêbûna wê, qirkirina Apaçiyan a Hinûd el Humr, hedaretên weke Îlanka û Aztîk pê hatin wendakirin di piştî cederê û kolera de. Yanî ew ew têbîniya şerê bêlocî heta vê gavê jî ne dûr e û mumkîn e yanî nav hêzên navdewletî weke lîskeke wan be û weke veyrusekî mutemerid ji ji laboratorî û mexberê wan derkeve. Baş e. Doktor Bextiyar yanî niha tiştekî bi rastî pirseke balkêş e. Rengê ne girêdayî bi rasterast bi bi mijara me ji bo hewldanan da be lê tiştê ku niha tê gotin ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê ev vîrus nîne. Ev bi rastî rastiyeke tenduristiye ser erdê ye hûn piştraş rast in vê yekê lê we ew alav vinînî ku hûn zanibin ka haletên wiha çêbûne çê nebûne yanî di bin kontrolê de ye ya yan hîn ew ew em bibêjin alav nînin ku hûn zanibin hene lê nînin. Mamoste ez açiq bûm di vê meselê de yanî. Yanî wek ku hûn jî dizanin te hûn bi xwe kesekê kesetiyek ji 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 vê mantiqê ne yanî. Ji ji em ji Rojava ne. Ti mexber û laboratoriyên me pispor ê ku bi diagnostîk û teşxîsê tune ne yanî ji te re bim. Tenê li asta ew kît û û testên ku ku laboratoriyên Swîsrî ji me re şandibûn. Ew jî heta astê pênceh ji 50, 60 ji 50 ji sedî yanî kanin teşxîsê û diagnostîkê deynin. Lê tenê li erdê wekû tixtorekî pratîk, wekû agahdar im bi bi derên dîtir re, bi kantonên dîtir re weke li Cezîrê, li Qamişlo, li Reqayê. Yanî hûn jî dişopînin li Parîsê û li Roma bi şêweyekî gelekî yanî aktîv ev vîrûs belav bû. Vê gavê ku li cem me heba di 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 derbarê va kêmbûna derman û alavên tunduristî û û mexberî û ew ê yanî tiştên weke vê ku heger heba ez bêm wê bi caîhake mezin be, wê bi webaekî mezin be, wê bandor gelekî nexweş û nîgatîv li me bikire yanî wê encam hebana. Heta vê gavê wekû tixtorekî çalak ku ez dişopînim vê mesela a Covid li cem antîqa me tine tiştên ku hey tenê di astê şubuha de di astê yanî gumanekê de ew jî yanî ez bêm heye tine heta vê gavê. Lê ti mexber û laboratorî û senterên taybet bi bi vê merselehan bi merseleyên giştî yê tunduristî gişkî ji xwe ev mentiqa dîrokî problem û pirsgirêkên xwe bi tunduristiyê de hene yanî heta vê gavê welatekî wek Kobanê nexweşxanake yanî em bên wetenî yeke dewletê di vir de tune yanî ev jî dîrokî ye şansê Bakur Rojhilatê Sûriyê tune yanî ew jî belkî bi bi rejîmê de girêdayî bû, bi şerê vê dawî neh salan de qewimî re girêdayî bû. Lê heta vê gavê li ser pirsa we ew veyrûs li vê yekê natî îhsakirin, natî dîtin. Belê. Belê ez vegerim cem te Doktor Bextiyar. Kek Emran yanî em dizanin ku hewlên navnetewî pêwîst in û ev Belavbûna vê vîrusê bi awakî nişkêr de çêbû ku ew hewldanên navnetewî jî nebûn yan jî em bibêjin ti rêkeftin di vê derbarê de nebûn, ti kombûn nebûn yanî xwe amadekirin jê re nebû. Tu dibêjî çareserkirina em bibêjin û vehewandina vê vîrusê di nav bi hewlên kesayetiyên welatan dibin lê pêwîstî bi hevrêziyeke navnetewî heye ku dibê Ten ew bêjin sîstemên tenduristiyên van welatan hemî wê hevrêziyê bi hev re bikin heta karibin vê vîrusê bihewînin. Na zane ana yanî em dibînin şerekî weke teqrîben ha yanî giş pevre dikin pevre. Erê herêk di hundirê bajarê xwe dike û di hundirê dewleta xwe dike şerê xwe vê vîrusê re û wek dibêje parastina miletê xwe dike dimnê vê hidûdê evê polîtîk evê hatiye rismandin ji her miletkî re lê wek em dibînin jî weke yanî alîkarîk heye netewî jî pevre û û enternasyonalî jî giş pevre gi malûmata din hev tev gi şerek heye jî ha ne ne li ser Presê ji kî bigê berî kê vakansekê çêke û dora kê vê miletê xera bike xelas bike ji vê ji vî vîrusê hanike jî lê tev wilo jî em dibînin her sîstemekî tenduristî li hundirê bajarê xwe dixwaze bi cî bîne û dixwaze zû zû miletê xwe parêz bike. Ana ge em bên ser vî aliyê hanike bi rastî weke miletî kurd li xwe binerin yanî Weke tiştên li Kurdistana me çêbûye ji her çar perça jî mexabe bi rastî yanî ev hikûmetê ev ê li cem me ê tehekumê vî miletê me dike gi ne rê daye ne textorê me û ne rê daye miletê me gi pêş kevin ji vî alî de û rê çarake ji xwe re bibînin bi rastî ji bo xwe biparêzin ne bes ji bo vî tiştî ji bo gelek tiştê tenduristî jî û ekonomîk jî. Weke em dibînin ha yanî Şamê ji aliyê Kurdistana Sûrî de sekiniyê nahêle na rê nade kesî weke doktor guana ne mexber cem wan hene ne rejîm rê nade wan aslan tişkî ji xwe bikin yanî girêke ji xwe bibînin yanî helbet wexta em bêjin ser karê ê enternasyonalî miletê min ê Kurd jî weke weke miletekî ji ber Rojhilata Navîn em 40 milyon in yanî helbet wê wê biger rêkê weke wek vê teawunekê ya tiştekî van dewletê mezin re çêke û em vî tiştî zanin jî yanî mile weke îdara zatî ana weke tiştek çê dibe li cem me li hundirê Kurdistana Sûrî ew jî teawunekê dikin bi bi Şamê re ji ber ku mucber in yanî tiştekî li ser milet giştî yanî li ser Sûriya giştî hatiye wê bişînin Şamê re û diriya Şamê re jî Şamê jî wek dibêje Umam Mutehîde re û diriya a Munezema a Duwelî kar dike. Em bên ser vî warî giştî jî mamosta şerekî enternasyonalî ye. Em nekarin vî tiştî veşêrin. Yani em nekarin bêjin in wellahî Fransa tenê li halê xwe hel bik ya Amerîka li halê xwe ya Çînê li halê xwe ya Kurd li halê xwe. Na ev şerekî enternasyonalî çêbûyana pêşî wê çarakê jî bi hevrêziyeke navnetewî heye di vê derbarê de. Herhal dema me bi dawî ve diçe Diktor Bextiyar di vê derbarê de eger hûn dûr bin jê wan bi hêvî ne ku her cihekî dinyayê ji vê vîrusê dûr bê û di nav wê de jî em bijin Bakur Rojhilatê Sûriye û bi taybetî Kobanî jî ji vê yekê dûr bê yanî lê eger hat ku em bêjin tiştekê pêşketin di vê derbarê de çêbûn li ser asta cîhanî yanî hûn jî yanî em bibêjin xwe dibînin berpirs di ber wê yekê de lê dîsa jî wekû ku em bibêjin herêm bi nexweşiyê neket wê di hewlên çareserkirinê de jî hinekî hûn ê dûrxistî bin. Bêguman wekû bizîşkekî wekû hemû bizîşkên dinyayê yanî sonda me pê me bi vê ewê heye. Ez hêvîdar im ku ev vîrûs neyê neyê cem e. Neyê li dinyayê gî re bê lê bi taybetî jî li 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 başûr li bakur rojhilatê Sûriyê yanî hûn jî dizanin ku şerê li 10 sal in li şer li vî welatî qewimiye. Em alîgir in, em alîkar in. Wek we behsa hevrêziyê kir di pêşiya pêşgotina xwe de yanî ji pirsek ji pirsa bû. Yanî hevrêzî tiştekî baş e çi li astên kesayetiyan û çi li astê navdewletî. Lê pirsek dimîne yanî gelo ku heger ev korona yanî ev vîrusa Covid 19 ku heger motika yekemîn hêlûna yekemîn ji ji welatekî Rojhilata Navîn ba weke Sûriya, weke Iraq, weke em bên va dewletên li dor me ku eger motika yekê ji vir da ba, nexweşê yekê ji vir da ne ji Wehanê û Çînê û Îtalya û Fransa da ba. Gelo wê hewldana hêzên navdewletî ev ba yanî ji bo hevrêziya ku win tînin ziman. Hevrêzî tiştekî baş e, em jî hevrêz in bi giyara û hêvîdar in yanî ku ku ev ziyan, ev xemgîniya ku bi ser planêt û erdê me de hatî bi qolayî û bi hêsanî rabe. Dawiya bernama mîvan û mijara vê heftê ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.